پرۆگراما خواردنەیە جیهانیە بەسەر نەتەوەین یەکبوویڤە هۆشداری دا ku rêjeyên birçîbûnê li Sûriyê gihiştina asna bilind ku rejîma Esed û hevpeymanên xwe yên Rûsî û Îranî tevaya warên jiyanê wêran kirine. Programê di daxuyaniyekê de gotiya ku piştî 12 salan ji destpêkirina nakokiyê 12 milyon kes nizanin kawê çawa xwarina xwe ya bê dabîn bikin û eger heye 2 milyon û 900 kesê din jî rastî metirsiya birçîbûnê werin. û serbar kiriye ku bi vê yekê heftê ji sedî ji xelkê Sûriyê di demeke nêzik de dê nikaribin xwarinê dabîn bikin. Her wiha programa xwarinê ya cîhanî daye xuyakirin ku ji 12 salan ve ta niha birçîbûn gihiştiye bilindtirîn astên xwe. Li gor daxuyaniyê bi vê yekê Sûriya ketiye di pileya şeşan de li ser astê cîhanê ya ji aliyê tunebûna ewlekariya xwarinê ve. David Beasley rêveberê cîbicîkar yê programa xwarinê ya cîhanî di çarçoveya serdaneke xwe de bo Şamê ragihand eger ev krîza mirovî li Sûriyê çareser nebe dê rewş pir aloz û xirabtir bibe. Her wiha hoşdarî da ku eger heye bibe sedema pêleke derbederiyê wekî pêla 2015 ya ber bi Ewropa ve û pirsiye gelo civaka navdewletî vê yekê dixwaze Sûriya di krîzeke aborî ya zehmet re derbas dibe û bi tenê di her 3 salên borî de 12 caran nerxên kel û pelên sereke bilind bûne serbarî birîna elektrîkê û kêmbûna sotemeniyan û îdî piraniya xelkê Sûriyê di bin hêla hejariyê de dijîn û hatina vayrosa korona û belavbûna nexweşiya kolêrayê di mehên borî de krîz xerabtir kir.